Navê min Mîran e. Serçavan dayika Mîran me qesta te kiriye bo me berfirehtirê tu jiyana xwe ça domînî tu li gund rojê xwe ça derbas dikî. Zor e zehmet e gund e ji ya pîr bî keftî êdî şolên zor e gelek zor e. Tu kî bi hev re dijîn tu hevalê xwe mêrê xwe tinê ne? Wela zelamê me yê li vêrê. Her du tinê li gund ne. Kur em rêncber hat girin em bi xwe biçûkên me tên. Kurkên me cara têne xwarî me erê bi Xwedê. Te çend biçûk hene? Xwedê me heft kurikê te du kiçik. Emir dirêj bin înşallah. Ne hemû derketine hûn tenê mane li vê derê? Êk bêjin ê du jî li Wanê. Erê wala. Hûn her li gund dimînin an hûn havîna tinê têne gund? Wala hema ve 23 sal ez xwe li gund. Havîn û zivistan. Havîn û zivistan. Be ji bo giyadirûnê, pasxweyîkirinê ma kes alîkariya hewe naket nayê. Têne harîne. Büyük tên bo me nanê pala, zandê pala, îşê pala bi cih dikin. Hema haydi ez li ber rêncbera ber paza ez bêrî me çime bêrî û tê me ve xwedê me ho. Tu dê kengî çiye bêrî wextê bêrî hatiye? Xwedê gele nema, saetey nemabû bêrî. Hûn çend bêrî ne? Em şeş in di rama. Tu çend pazit doşî? Xwedê nêzîkî du sedekê doşim. Xwedê bereketa xwe bêxte înşallah. Be dema ku hûn pazê xwe doşin, bêrîvaniya xwe dikin, hûn şîrê xwe, spiyatê xwe çi lê dikin, hûn bo malê tinê digirin an hûn bo eyale an bo firotinê filan jî çê dikin? Bo firotinê jî havînê firoşin, zêka vê cem bo eyalê xwe digirin. Vêrê pê de êdî şîr nayête firotin? Na walahi nayête firotin. Ji ber çi? Qet nîne ji xilas. Ha kê min dibît. Be şîrê payîzayê xweş e an yê havîna yê bihar e? Payîzayê xweş e. Bo çi? Yê payîzayê xweş e yê havîna av e ne xweş e. Erê wala. Yê payîza tîr dibe? Eh. Mastê xweş e. Penîr jî tê te girtin ev şîre ew qas tîr. Xweş nîne hema mastê xweş e. Herê herê. Ah şîrê xweş. Ê baş e dayê di dawiyê de çi gotinê te hene? Wala dawiyê de hîn sax bin, hîn ser çavên me hatin, ser serê me hatin û. Em dixwazin we nas bikin, gund nas bikin, navê te bi xêr? Navê min Ebdulcelîl. Ser çavan mamê Ebdulcelîl. Ez kurê Hecî Salih im. Eva belkî 100 sala berî ne hemê hatine vi gunde heta vê gavê. Xwedê em berê Culemêrgê bûn. Me sê dikan hebûn, me sê erebe hebûn, me sê qatbîna hebûn. Destê me de pûç bûn. Biçûka bihara ji van kêşan hûn ve kêşan min got çûne Enqerê ez ve tinê lêre. Min got ez ve tinê lêre. Bica elhamdulillah Xwedê ez emeklî me jî ez bêjim te. Vê gavê Xwedê boş ez qetînît. Xwedê gundê me riya me jî hêj tu yê dibînî ka dikune. Riya me jî yê çêdiken belê çi rê çi nîne bê rê ne bê rê ne bê ewadî ne çi çi ewadî ser me va kuxta da va ewa da vê dewletê bo me çi nekir. Ne bi Xwedê. Vêca mamê ku dibêjin. Ka bo me bêjin hûn kengî were li vê derê cih bûne miletê hewe çi milet e? Dûr tê em ji em girovyan e. Em girovyan e navê gundê me jî Kotrans e. 94 tê em rabîn em çûn em çend sala jî me sê dikan vekirin me avahî çêkirin Culemêrgê piştîngê me avahî jî firotin dikan firotin em hatîne vêrê vê gavê ez ve ve tenê re biçûkî jê li Enqerê vêrê bi xwe şûle dikin. Û. Hûn kîj salê vegeriyan? Piştî hûn vegeriyan hûn dîsa çin û tên an hûn mayînde dimînin? Em çin û tên. Em çi em piştî ku ma wê firotin man hêdî nazivirine em cara çin em dev biçika Enqerê. Sera biçika den tên ev. Hûn debara xwe bi çi dikin? Jiyana xwe bi çi domînin? De giya dirûn. Wekî dî giya dirûn ê pezê we hey me bi xwe pazî nîne ev ê pezê we hay banê pezê xwe rot dikin danin çê dikin çine bêrî. Em heman mîna lêre yê ku bê paz yê bê çine bêrê ê varê têne ve. Hûn payîz pazı filan xweyî dikin? Ha pazê xwe dê vegê 9-10 mala çine koza yê dijî sê çar mal jî bêr bêrê gay durî ku gay vêrê durî vêrê xwe dane dikin mîna lêre. Navê vê herêmê çi ye? Navê gund Kotran se te got navê vê herêmê çi ye? Em bên Berwar in. Berwarê de çend gund hene? Berwarê de mesela Maş îre ve ew karis e, şimonînis e, guncûrk e, sêvîn e, ev e may vê berê aqark e, bo te bêjim orîte ye, vê gûjê cîrê, îlk e, ev e hemî yê vê berwarê ne. Belê. Ê baş ez hindekê jî çûme dem cem dayike dixwazim em wê jî nas bikin. Belê belê. Xwedê silametiya te bine min heyne cem te tu dê şeyd bo me di kilama bêjî di tişta. Axir te bo me ku got. Yê du tu got naxwe. Tu çanî dayê? Wala canê te sax bîn ya leş te mine te ma hûn sax bin. Hûn bo me sax bin her li dinyayê. Navê hev em her gulê bin, jiyana hev em gulê bin. Em ê baş in. Hima hûn ê li hindav serê me bes e. Çok şükür. Dayê tu her hebî, em navê te hîn bibin, navê te bi xêr. Navê min Rihan. Ser çavan dayika Rihan. Abo tu çima dûr ketî? Were were. Were were dûr nekeve. Me berê bêrê dikir, em çûne bêrê me dan û dikakê dikirin, me savaret quta, me têra, me dan hêrê ar, bêrî, me em çûne bêriyê. Hespa sar. Hespa sarit bûn, jiyaneke xweş bû, jiyaneke temîz bû. Vê gavê ya jiyan ya zehmet keftî. Rast e dayika Rihan be. Vê gavê tu demê xwe ça derbas dikî, bi çi diborî, nînî bi çi ve mijûlê dibî? Xwedê ez hima ha xwe bi verdika ve mijûlê dikim, ez jê nistaxim, ho têm ho diçim baxçekekê diçînim. Ya têm û diçim û Xwedê îmanê bidetin. Dîsa baş e canê hewey sax bît. Gelek sax bî. Ser serê me bin bes e. Estağfurullah gelek sax bî. Tu bexçê xwe de çi çi çînî, çi mezin Ez xiyara çînim, kulinda çînim, fasolya çînim, bacana çînim, kelemê çînim, pîvazê çînim, her tiştekê çînim. Taze çêdibin? Erê wallah la çêdibin. Tu bo biçûka jî çînî? Bo biçûka jî çînim, deme cîrana, deme biçûka. Wey keda te sax bîtin, destê te çi car neyêşin. Te çend biçûk hene? Xwedê min sê kurikê te û sê kiçik. Hemû jî emir dirêj bin înşallah. Têne sera dana te? Erê wala têne sera min, sera min didan, telefona bo min vedikin, çok şükür. Eva du sê roje de kiçê çû. Eve du sê roje kiçikê mê jê re çû. Herê û herê. Belvêrê çêtirê bêhna te tê yan bajêr? Wala bêhna min Hal vê mentîqê tê. Bêhna min axa min tê çend eyalê min êre Xwedê dayne. Bêhna min bêhna min ha vê axê tê te. Axa Kurdistanê. Bêhna min axa Kurdistanê tê. Ez eştê me êre giya dirîn zelamê me. Em giya dikene ka, çey diken firoşin. Betalî xwe pê ve nanê rojê Dertêxin. Baş e saeta xweş. Hûn havîna tinê tên an hûn havîn û zivistana li vê derê ne? Zivistana çine Culemê. Êkî jî evê dîpazê tey çine bêrê jiyana xwe we derbas dikin. Yê dî jî bi xwe tên kar dikin, giya dirîn, şol dikin. Hema we. Be tu mastê xwe, penîrê xwe ji ku tînî te paz nebe? Pazan bi xwe dikirin em dene me yê tenî. Ma dawmiya hey dene me pismamên me, mamên me û hene ew dene me. Yekî jî em bi xwe dikirin bo zivistanê diben dikene dolaba da çê dikin. Hema em we jiyana xwe. Tu bi zarokê xwe ve tê yan tu û hevalê xwe tenê têne gunde? Hevalê xwe tenê tên zarok nayên. Zarok Ti newe ne gund e. Ma niha çi hemû xerabe ne çi evî dî nîne. Ma dê ku kem gund e, şiwl çi nîne. Ev e çend sal e hûn tên û diçin? Wellahî ji mêj e. Em niza. Ez ji vê derê, jiyana vê derê hez dikî? E, ez gel ez gele hejê dikim. Ez zalame xwe gele hej gund dikim hema zaroka nevê. Jiyana gund zor e hema xweş e jî. Gele xweş. Tu bêriya çiyê wê dikî, tu qesta çiyê wê dikî? Ez qesta willa hemû tiştê wê dike. Jiyana gundî gele xweş e. Ez hema em heta wer tên hem şû li me paz nîne ji em qin nasekinin. Em çine çolê em bi xwe sêvka lêk dem demê hêj biharê çine pencare pencare tînin bi xwe digirin bo zivistanê zivistanê çê dikin dikene Dolaba da dikene di bin erdi ve dikene di goskawa da. Hema niza ez niza heyecanlî me niza ez çi bêjim. Na na tu gele baş bi rê ve dibî gele baş jî dibêjî ev sêvkê hûn berhev dikin hewe bi xwe çandine an sêvê dikûvîne hûn kom dikin. Sêvê me hema yê di berê ne hema bi xwe xwedê çîn kirînî. Me hinda jî çê kirî aşî kirî hema çê nabin. Avên me ev sala av kêm bî, bihara wê gele zehf kel bî. Vê gavê jî me zû zivistana vê jî vêrê zû têt. Gele zû têt bi te bihar de jî ne pê ve hema sar e. Êdî dê milet kawê dixwe çê dikin, giyayê dixwe hazirê xwe dikin ya zivistanê yê pes heye yê dijî em jî kar dikin hema şûla xwe zû dikin ca em biçin. Hiç befir nehatê. De hûn nekevne sarmayê. Sarmayê de, sarmayê de gela zor e. Jiyanayê ne ha darduyê ew dî nîne. Çi mesela soba tilken. Dordî dûr e venî zor e wela jiyaneke zor e kifke. Hind jî xweş e xweşiya wê heye ku hûn qesta vê derê dikin. Li hewe sêv berhev kin ne hewe dane tavê. Piştî ku hûn vat gelêşên hişkê dikin hûn bo firotinê çê dikin an bo xwarinê an dikene tiştek cudatirê. Xweş em bo xwarinê çê dikin dikelînin hema ji meyve sûya wa xweştir in. Qola xweştir in. Êdî jî em çê dikin dene etara bi xwe dene aman dene tiştê we cê. Hema yê hewcehiyê mala tabaxin, çatal, qaşix tiştê tu. Tu yên tahl hûn dene etara? Erê. Ê bi etar yê tahl çi lê diketin? Yê tahl nexweş in. Çê dikin, dikene niza meyve sû çawa niza tînin dene ve me. Ve hûn heme ile dene aman an para vê pêş pêş ve para jî didin? Para nadan wala îsal para jî didin dest nakevin êdî. Ev sale dest nakevin hema gele tênê. Çima dest nakevin darê tu diqelhin an negirtine? Dar gele negirtîne. Darê te hindeka yê digirtî hinde jî negirtîne. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Singela bi xêr hatin. Hema me xweşî divêt. Can saxî heve. Keyfxweşî. Xwedê tenahekê bide te vê dinyayê barişekê. Ku bêjim deng. Em spasiya te dikin, em nasîna te keyfxweş bûn, bi xatirê te qewet be. Xêr hatin ser serê min, ser çavên me, bû hatina hewa jî bû te hevala te. Tu dê çi çêkî, dê menqela çi çêkî? Ez ê menqela goşti çêkim. Ya sankî cerg e. Na wala cerg nîne. Cerg ez Goştê sor e. Goştê sor e. Bo çi tu cergî naxwî? Min gelek cerg nevêtin. Goştê sor nebî tu tiştek dî naxwî? Cergî goştê sor nebî ço naxwim. Wala cergî cergê min ê sotî. Bo çi? Hema naxwim min nevêtin. Herê û herê sihet bî ji we re jî. Gelek xêra ser çava. Ser û çav neyşin em spasiya we dikin. Xwedê em ê ji dûr hate em ê hate hewe nas bikin gundê hev bidene nasîn. Gundê me wek gotiran se zatê nas in. Ê wekî dî jî 10-15 malekî tê de hey. Çine bêrê û têne ve û sêve loka çêdikin. Ma wekî dê ku kin. Tu bi çi ve mijûl dibî? Xwedê ez dixwem mala min ya Stenbolê. Ez tê me vêr ez her sal têm baxçê xwe çêdikem li azê dixwe li berdenê xerab dike carê dî çêdikem bibe. Çi edalet çi nîne. Erê wellahî. Lawazê di gundî ya? Erê wellahî ez bi gundê şikayetçî me. Erê bi Xwedê li azê di gundê hem min pîç kirin gundê me. Be pazê te bi xwe jî nîne? Na qet pazê min nîne. Be hema tu tê bo manqelê çêkirinê tu gundê dizivirî. Ez bo manqelê çêkirinê têm ez têm baxçê xwe çêdikem. Ew giyan me jî hema çerînin li ser giyan jî boxçe me jî çerînin. Ê babo zat hin giya hemê çerînin. Ê hin bo çi boxça çerînin. Ma ne şerm e. Bazı xwe nazat gene mexelê de eyb e. Ne ne nakene mexelê ne bêdil wa çi. Wallahi de de çûme nazat kine mexelê de. Ê nakene mexel lawazim bêdil wa çi ne nav de çi bike. Bêdil wa naçe Xuda pêle ne roy ne lawazet kûp lawazet kûp Fam nakem çi newîrî. Em mirovê bi aqil dibene wîrî. Walla. Di baxçeyê xwe de çi diçînî? Walla baxçeyê min fêqî mêqî hene, girsik hene, sêf hene, zerdere hene, tu çi hez dikî hene. Ma tu bo dilê xwe te verda û tu tê bo xwe baxçe diçînî û geşta xwe dikî û divegerî Stenbolê. Eynî eynî ez bê mal bê mal jî hatîme hema. Walla ez hema têm heke nême ev gunde ev gunde di serê xwe kevîtin. Dê çawa bi serê xwe kevîtin? Yo dê hema dorên me jî berin. Ha, tu tê ku der erdê xwe, darê xwe, cihê xwe parêzî. Ê erê. Tu tê lê xudan bî. Erdê xudan li bim ew jî gava çûma ve xerab dikin ev. Ez çê dikim ev xerab dike, ew çê dikim ez xerab dikim. Ma ji bilî te çi birayê te, pismamê te yê teweb xwe li vê derê ne nemane. Ê ma li vê zaten yê ku xerab dike hemû mirovên me ne xerab dike, kesî yabancî nîne. Yê yabancî di vê rê ve de zêdetirê berê xwe detê. Nêvce berê xwe dê tu xwe bi xwe tê ji wê rê te vê rê bo geştê û hêj tu şikayetê ji gundiya dikê. Bi feyda te çi ye bo gunde? Fayda me bo de bêjim çi ye? Ez dibêjim erdê me xirab nekin. Giyan me zatan zû zanin me hemî pazê hewa dixwat û divexwetin. Hîn bo çi boxçe me çêrîn ma ew têra naketin. Hîç ki olmasa boxçe me sahîb çıkmış bin. Hê boxçe me jê ma ew jî çêrînin. Allah hewce neçe. Tu bo wê mafdarî. Tu çend mehan mîniye li vê derê? Ez sê çar pênc mehan mînim ez çime ve. Ê baş e me eqelê çêke em jî dê bêne cem te. Ê baş ser çavê min bên. Ser serê min. Salatê jî çêke ha ji baxçe bacanê di baxçeyê. Tamam ser çavê. Bacanê baxçe nînin. Wala bacan tişt nînin. Min ti ji hemê daweşandî tiştek pê ve nemawa. Ê be baxçê te yê çi ye tu li ber çi? Baxçê me rap yo rût e. Min baxçekî ji xwe ye. Wala. Ê baş e em spasiya te dikin oxir be. Gelek bi xêr hatin. Xêremdar bî em spasiya te dikin. Miletê hûn ji nav hatî sax silamet. Min jî dibaşin me jî saxiya hewe dibêtin. Em dixwazin ewlê te xwe bide nasîn. Spasiya hewe dikim. Navê me Aydê. Çi ve mijûlî nihe dayika Aydê me qesta te kir bo me behsa xwe bike. Bi xwe sêva tînim sêva. Kerê dikin em difiroşin. Dene boman dene şûşe. Çi tiştê muhim nîne. Bev cihê sêva tu jê berhev dikî dûr e yan nêzîk e? Ne wala helva dera. Kî bo te tilgirî tu ta vê derê tînî tu? Tilgirim tînme vêrê. Ev e sêve talkin, sêve tişkin, yê difirotinê ne anîn malê ne. Hema yê difirotinê ne bi xwe tînin difiroşin, hûrê dikin difiroşin. Cîrana te goyê xweş em bi xwe re radikin yê tal jî em difiroşin etara. Erê bi xwedê min hindekî te yê çêkirî bo sêveloka bo xuşava. Êkî ehtaciyekî bi hewce bit e. Evên nexweşiyê di etarê ne. Evên nexweşiyê di etarê ne. Be hûn çawa dara ji hevdu ferq dikin kîşkin yên etara an kîşkin yê tewe ji diyar in an. Ev e bo etara hûrê dikin. Yên ku xwe dixwin ew li bêtan mezin in. Erê xwedê li bêtan mezin han min dekê tesî de hûr kirî wet xweş in şirîn in. Ew navka nîvekê jî ya. Navka nîvekê ji bo etar e. Erê wala. Evê to bo xwe çê dike. Ev e spî dikin lib lib dikin ew bo xwarina me. Bo hewa bixwe me. Tu bo mirovê dixwe bo cîranê dixwe filan yên hewcehî pê hey te wa jî. Pê demê êk hewce bi demê. Hewce ne heme çinê milet bi xwe çinê. Ey baş e baş e. Be şolê te yê gund hema vê gavê sê velokinan tu tiştek dî ve mijûle dibê. Pazê me heye. Çi bi xwe pazê didoşe. Berxikê sava hene. Wala. Ma berx çê bûne? Berxê çê bî zivistanê pazê me ber avê di vê gavê zay. Xwedê rûyê xwe bide te îşallah. Bêrîtiya vêrê ye çawa ye? Ti spiyatê xwe çi lê dikî? Hinekê ji me re behs bike. Xwedê ez spiyatê xwe bi xwe difiroşin. Bihara didine mandalê. Vê heyamê bo xwe digirin. Erê wala. Yê vê heyamê xweştir e ber hinde hûn bo xwe digirin. Erê wala vê heyamê xweştir em bo xwe digirin. Şîr evdek hewce bitê em difiroşinê. Hema hoya. Ve çend sal e tu li gundî, tu havîn û zivistana li vê derê yan tu havîna tenê tê? Mêje ve 17 18 sal ez a li gund e. Tu kî pêk ven mînin? Ez û kurkê xwe kiça xwe. Biçkên me du cuda ne, sê du jî li dev me. Min çar eyale ne. Xwedê bo te emir dirêj ket înşallah. Ji vi gund razî? Erê bi Xwedê em razî ne. Melkê me tê çi dibên? Cihê me axa me ya şirîn e ya xweş e. Ma şerê me û ewîdiya me hemine bo ji vê ye. Bo vê tobraqê ye. Bo jiyana axa me ye. Mana ez em kanê ha dikê ser vê. Be tu va çawa hişk dikî tu de ber tavê tu dane serbanan, berderan. Dê dane ber derê dê hişk bên û dê kene torba etar tên bibe. Rast e. Niha ber derê çi kesê hindiyê te sê velok lê nînin. Herî zêde sê velokê li ber derê te. E eyê te têra xwe hene. Na na gele nîne. Demekî tu ji hemiya zîrektir î. Na gele nîne pîre jin em kiça me ê ez zîrek. Maşallah tu yê jêhatî tu yê diyarî. Na wala. Jêhatiya min çi ya? Pîre jin keke qurê min çi ya? Belê wala. We delalî em hewe dibînin keyfa me tê tin. Em hewe ser xwe ser xwe dibînin em keyfa me zêdetirê tê. Ev ser heyne kurê me ser çavayîn jî bê. Xwedê qeweta hewe bide. Xwedê ji hewe razî bîtin ez bê me gel kê ji hewe ewlî. Sene ez ereba te êrê vebibe. Dika erebê wê vebibe were dav me re. Ez ewlikê me gel te. Na na sandalî hewce nake day. Na na. Ez rû me ser pêlava te. Ey tamam e. Çê bû gele law. Çawnî. Tu baş î înşallah. Ser serî me hatin baş e. Tu got kê reşa te Xwedê qeweta te bide. Qewet xwe ser serî me ser çavî me. Gelek xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Hûn jî baş Xwedê baş e. Me hûn dîtin keyfa me jî xweş bû. Navê te bi xêr dayê. Xezal. Ser çavan dayika Xezal. Em hatine me jî qesta hewe kiriye. Em dixwazin hûn behsa jiyana xwe ji me re bikin. Behsa xwe ji me re bikin. Ev ê çend sal e tu li vi gundî, tu jiyaneke çawa didomînî, tu bi çi ve mijûlî rojane? Xwedê hema em çi ne bêrê û em bi şolê male dikin û hema ferda şol gelê heyê mal yê bêrê çi ne bêrê hetharê çi ne bêrê hetayê var bilî var roja em danekê diçin. Erê Xwedê. Du dana çûn. E em du dana çûn mane li wêrê perînê dixwe çêdikirin me danê var jî dot û em tatin erebê ve. Me çima bo bêra hewa? Wallah gele nema saet çendê em çin? Dozdê em çin. Hêj hûn neçûne bêrê jî çi şol û karên mal hebin ez dibim hûn pêk tînin hûn paşê diçine bêra xwe. Erê wallah benê şolê xwe pêk tîn nanê şivanê benê ratiba wa ben ê xwe hêdî. Û no bêtken an her roj hemû ratibat şivanê dibe. Hema her rû diben, her rû em diben yê duya. Yê du şivan. Hemû mali diben an no bêtkin? Her no bêtken. Her kerê dora yekê ji me. Nobete çend roj in? Noba min xwedî ma deme şivanekî. Şivanê dî? Şivanê dî jî du sê mal denî. Heve çend şivan hene? Me du he, berê çar hebîn, duyê berxa bûn, duyên miha. Mica herdukê berxa çûn, qehlê wa xilas. Mica berx jî kirine nav miha. Ca em malê dî jî em vêca ew ser me digerin, bê mane dene harî me dene yê miha. Bira pazê heve çend e? Wellahî hezar û pitirî ye. Xwedê rûyê xwe bidê. Ez çime cem kîş dayika bêrî ewlikê sêvat kelêşîtin. Wê siherê sêv kelaştin e. Erê Xwedê va min jî got hindeka bo bûkê çêkem. Bûk feqîriya ji dê ne çî bûçikê tu yê min biçûne Cilêmêrgê çine meytebî. Min jî got hinde li biharî çêkem ya ew jî ya firavîna pala çêdiket. Qeweta wê jî bide. Nihe şolê sêvkelaştinê yê bûkaya bêr ya hewe ya? Şolêk vekirine. Na wallah ma feqîr e de çû hinde zad çêket bo zelamê xwe wa bete dê bene wê bixwe yê nê ben. Ma sêva jî çêdike çî te sêva jî ew şolê malê diket. Hema çi şol kefte berê xwe lê dike. Hema çi şol Diket aşo li gelekî diket. Ti kengî were li vi gundî, te çend salê xwe li vi gund diqetandine, te jiyaneke çawa li vêrê domand? Xweş baş e ma baş e qetana dinyayê. Jê razî? E, min gund divît, e min gund divît. Çi ye şehra jî zivistanê? Xwedê em cara çin em çine Silûpya bi sê çar sal e. Keyfa te bi wêrê tê dan li vêrî? Wêrî. Silopya. E. Bo çi? Ge befr lê nîne. Cemid ma sar min de xwe bo cemidînî. Te tu nê ji ber germa wê zivistana divê te. Havîna tu çê li wê rê biqetînî? Na wala havîna em tên pazê xwe tên bine zozana bo paze. Ma hav sala çar em ê çine Silopya. Wekî dî havîn û zivistana hûn vê derê bûn? E e. Wekî dî em havîn û zivistana li vêrê bûn ji bi hindî befir li vêrê têt. Êdî gele bêqam têt min jî neşam mînim. Kurkê min jî hima got ez neşêm vê befrê biavêm hindî befirê tat. Ve di sê çar sal e dibete Silopya. Be hûn xaniyê xwe çawa diparêzin dema ku hûn zivistanê diçin? Xwedê ma nalûnekê ser da din dilopa nakin. Hema çi lê hat welê tê teta biharê. Xwe girt girt negirt jî çi ne. Erê. Wala dilopa wala baş e. Hey her rif tu heyne. Baş e wala em tên baş e. Dawiyê de çi gotinê te hene? Na wala saxiyat heve gele hûn xêr hatin hûn ser serê me hatin. Me hûn dîtin keyf xweş bûn keyfa me gele hat. Gele bi xêr hatin. Em hatine me qesta te kiriye, em dixwazin te hinekî xwe bi de nasîn, te jiyaneke çawa li vi gund derbas kir, rojê te çawa diborin, tu bi çi ve mijûlî? Ez bêjme te tu dê rûnî bo min tergî her rû. Na na. Bêje ya Resûlullah. Em naxwazin dilê te nexweş bî. E, nezgû çi. Te bêje ya Resûlullah ev ê jinkê çi êxsîrî qetandiye. Çi awayî mesela çi milê de heve zor û zehmetî kêşan? Meselayê bi gund ve girêdayî bû an jî hema bi jiyanê ve? Walla hema hema mirov çi jî nedikir hema neqencî ji ev da çêdibû. Hema ew dikirin mirov zigreş hez ke dê ku bêjî. Erê û erê. Eve çend sal e tu li vi gundî? Eve eve 50 sal ez li vi gundî. Tu bûka gundî an tu kiça gundî? Kiça gund nînim, kiça milê heyê nodizê me. Ha, tu bûye bûk hatiye vi gundê. E. Mala birayên min mala Eba Bekir. Erê. E. Erê xwedî. Eba Bekirê Şekir Axa. E. Ji wê malbatê. E, ji wê malbatê me. A xwedê ereba bêriya hat. E. Dê. Dê çiye bêrê nehe pê vê erebê. Erê walla ez ê çim vê erebê. Baş e, ser serê mana. Tu ser çavên min çî wekîlê te Xwedê bi dest te ve bînî. Xwedê ji te razî bît em spasiya te dikin. Tu ser serê min biçî. Gelek sax be. Ser çavan dayê. Gule gule. Gelek sax bin hûn çi anin? Gelek sax bin spasiya hewe dikin. Hûn çi ne bêrê? Ê baş e Xwedê silametiya hewe bide qewet be ji we re. Ser serê mana. Hûn bi xêr biçin. Herek şev cihê û diyar e. Ya te leh pêşiye dayê. Bo çi pêşiya te ye? Ha? Ka bo me bêje bo çi pêşiya te ye? Ez pîratiye siyanetê dene me wekî siyanetê nedan camê re hemû şiba me. Ew jî pîrekin şiba me siyaneta xwe digirin. Navê min Helîma ye. Çavan dayika Helîma. Xwe digirin heke ya min nagirin. Xwedê ji te razî be. Niha gor emrê emrê xwe wisa bi rêz dibin. Kî mezin bî tê te pêşiyê ciwantirê çine paşiyê. Ya herî paşiyê kî ye? Ya herî paşê jî wallah me hurmeteke ew jî siyaneta xwe digirî. Ew jî siyaneta xwe digirin. Siyaneta me nagirîn ya xwe digirin. Erê wallah. Ola duruma me rewşa me vi zamanı baş bî berê ne baş bî vê gavê baş e elhemdullah Xwedê geçirma me diketin. Ê baş e ku baştirê bû bît em jî keyfxweş bûn. Baştirê bûye. Ê baş e gele baş e. Em ewlî te nas bikin navê te bi xêr. Navê min Qadî Orman e. Xelkê Kotranîsê me. Silaleta me giravê eşîretî ye. Mamê Qadrî axir tu tê nasîn jî min got bila tu carek dî xwe bide nasîn ku tu car dî bê bîra temaşevanên me. Ez bawerim berî 20 sala Qeyda te hatibû girtin û ji wê demê heta vê demê jî te terka vê axê nekiriye, te terka gund nekiriye. Ez dixwazim te hinekî wa serpêhatiyê dixwe ji me re bibêjî, te jiyaneke çawa li vê derê domand, heta vê vê rojê te çi jî, vi gundi da te çawa borand, hinekî ji wê ji me re veke. Wela em li vi gunde hatin, em göç bûn, em derê xistin dewletê. Em piştî hingê hatine vê cihê heft sala jî em mane li Wanê. Em gele mexdûr bûn. Ji mexdûratiya xwe carek dî me qesta ser axa xwe kir em hatine ve vêrê. Ne ceyrana me hebû, ne xaniyên me hebûn. Em di çadira de man. Depremê jî li me da. Ji wêrê û êre ve carek dî em sê mirov mane li vi gunde. Hûn çend kes li gund vegeriyan û hewe ji nû ve ava kir? Em sê kes li gund vegeriyan, sê çar sala jî em mane we. Piştî hingê gundiya ji her hêdî hêdî qesta me kirin hatine ser axa xwe. Dema ku hûn nihate, hûn tenê havîna hatin hewe çadir vedigirtin û hûn divegeriyan an hema hûn cara ewil de mayîn de man? Salekê tenê man, salekê tenê em nezivirîn. Piştî hingê me hinde paz û maz bo xwe kirîn, pê ca dûrî dana firotin dana paz em li ser wê ewdî Me jiyana xwe ser roj çend pazan kir, salekê pênc paz bîn, deh paz bîn. Em mane li gunde heme xwe mane mexdûr. Jinkên me jî lê didan çûne ve şehrê dev eyalê xwe, biçûkê te öğrencî bîn. Em tinên man heta biharê, biharê tan neve dev me. Ez bawer im wê demê de hevalak hatiye li hewe bûye mêvan û hingê hin serpêhatiyê di hewe qeyd kirine filan mêvan. Ew mêvan çawa li hewe bû mêvan, hewe çawa borand? Ew mêvan jî ji Enqerê li dev gêncên me çûne Enqerê bo xwe çopê de şewlê dikirin. Li wer dê bîlgê tu hat wergirtin vêca got ez ê îne te ev çime gundê tewe kacake çawa heritîne, kê sotîne, kê xirab kirîne. Çi zulm li hewa hatiye kirinê ji ber hindê û qeza te çî em qeyd kirîne. Qeza te çî bî? Bice çend mal vêrê çend mal dev hewe? Du heyva mal dev me. Wan du heyva mêvanê hewe bû? Em mêvanê me bû. Ço gunda jî diger hat hate ve ev şimûnî nisêya ava bû ew jî de milet tê de bû. Ceyranê li gunde hebû ço bû xwe şozê xwe tejî dikirin ta te ve li dev me tirîn ji tawarê me pas xwe dane dikir. Ço ber paze ta te ve hema Me da şohlê jî. Me da şohlê hema bo xêra xwe ço ber hema digo bêna min te ji dê gerim. Erê wala. Binê got ne min mamo helbesta jî dibêjî. Caba me bo xwe hema ji qasta da kir ez jî kom dibî tu se neke te em şermizor kirin. Te hema ji ber xwe çê dikî? Hema ji ber xwe bêna min a te jî stranekê qasta dibêjim ho yo te te şermizor kirin. Ka yekî ji me re jî bêje an helbestekî an stranekî bo me jî hindekê pêk bîne. Nizanim. Te hema wisa ser meselê tu diqewimî dî dibêjî an te hinek ji ber kirine. Me hindek li berê li ser miletê digot miletê xwe adizê dikirin min hêdî ew jî negotin min ter kirin. Te çawa ser miletê digot? Min digot li gunde xwe nazivirin dinyaya mezin bûne gele axa bûne gele berê mirov mezinek hebû sê çar rîspî hebûn vê vê her kesek bûya mezinekî cîho. Her gundekî 15 mal bît deh jê axa ne heft deh 15 jî jê rîspê wan e û ji bilî axayê mezin jî çi nemaye. Hemû bûna axa û resmî. Hemû bûna axa manê hema bêje xwe pismamê xwe yê diya du hema hemû şibî me diya hatîn. Tu xwedê. Erê wala. Be vê gavkê çend rûspiyê te we di gund de hene yê ku xwe ji rûspî hesab Xwedê dike. hema kes kesê hesab nake tima hem min rûspî ne. Be tu tu xwe rûspî hesab dike. Ez xwe dibim hema dê dê ne hem xeyantkî ne şibî Saddam dike. Bo çi? Dê dê tu gelek zîde ezmûnî. Êmanê azmanê jî jî jiyanê dimeşîtin bi azman nebîtin sibhet nebîtin hinde cera laqirdi û henek nebin. Hêdî min qebîl nakene çimkî yoşê min borî. Îca mamo em ê xatira xwe ji te bixwazin, dawiyekî de gotinek te hebît, xwestekek te hebît em dikarin bigirin. Ser çava heçî demê hîn bên derê me vekiriye bo hewe hîn bên havîna bên bihara bên payîza bên çi demê hîn bên em dîsa sekinîne li ber xizmeta hewe.